Di dema dawî de Amerîka helwestên cuda derbarî Rojhilatê Çemê Feratê û doza Kurd li Rojavayê Kurdistanê dan û helwestên Amerîkî berovajî hev bûn. Cigirê Gotobêjê Wezareta Derve ya Amerîka ragihand ku êrîşên dawî yên Tirkî li ser gundên gundewarê Kobanê bi awayekî tekalî bûne cihê dilgiraniya Amerîka ji ber ku hêzên Amerîkî li wê navçeyê cêgîr bûne. James Jeffrey jî ragihandibû ku êrîşên Tirkiye li ser navçeyên Kobanê bûne cihê dilgiranî û nerazîbûna Amerîka û daxwaz ji Tirkiyê kir ku bi hemahengî li gel Amerîka êrîşan encam bidin da ku rûbirûbûna di navbera hêzên Tirkiye û Amerîkayê de dirûst nebe. Roberta Baladino cîgirê gotobêjê Pentagona Amerîka got jî ku di dema niha de Amerîka peywendiyê li gel Tirkiyê dike da ku rewşê aram bike. Ji aliyê xwe ve James Jeffrey berpirsyarê doseya Sûriyê li Pentagona Amerîka û şanderê Amerîka yê taybet ji bo Sûriyê ragihand ku Amerîka berdewam hewl dide da ku keşeyan li gel Tirkiyê çareser bike. Her wiha Jeffrey got ku Amerîka li hember armanckirina hêzên Amerîkî li rojhilatê Çemê Feratê bêdeng nabe û Amerîka wê bi tundî bersiva êrîşan bide, ew jî eger hêzên Amerîkî hatine armanckirin. Jeffrey got jî ku armanca Amerîka li Sûriyê ji navbirina DAIŞ'ê û derkirina çekdarên mîlîsiyatên Îranî ye bi riya çareyeke siyasî.